Niha jî em rengekî zindî berê xwe didin Qamişloyê bi taybet ji bin konê sersaxiyê re ku îro gelek şande hatibûn bin kon bi taybet meclisên eskerî yên Feratê him ji Kobanê him jî ji Reqayê hatibûn bin konê sersaxiyê û li wê derê gelek helwest hatibûn nîşandan. Bi rengekî zindî diçin wê derê nûçegihana me Cûdî Elî li gel me amade ye. Cûdî dema we xweş be hûn atmosfera konê sersaxiyê bi me re bi parve bikin îro kî hatibû çi li wê derê hate gotin her wekî heta kengî dê konê sersaxiyê berdewam be. Şeva te û hemû temaşevanê ji xweşbalan. Ji xwe min hat bin konê sersaxiyê Şehîd Nûreddîn Sofî dane ku 11 tebaxê Navenda Rakandin û Çapemeniyê ya HPG nasnameya du fermandarên xwe du pêşengên xwe yên ku şehîd bûnî eşkere kir di nav wan de fermandar Nûreddîn Sofî her wiha koçera koçer Orfa hebûn. Ji xwe ji ber Şehîd Nûreddîn ji Rojavayê Kurdistanê ye. Li ji bajarê Qamişlo ye. Mirov dikare bêje li hemû bajarên Bakur Rojhilatê Sûriyê ji Kobanê bigire heyanî bi Dêrikê li her bajarekî konê sersaxiyê hate vegirtin. Ji ber ku di her şopeke wê ku li kê derê xebat kiriye li wê derê konê sersaxiyê hebûn. Îro jî li bajarê Qamişlo konê sersaxiyê ku hatiye vegirtin çar roj in li erdê ye. Yanî ev roja çaremîn e. Di nava van rojan de gelek sazî Rêveberiya Xweser, hêzên leşkerî, fermandarên Qesedê yanî gelek kes beşdar bûn. Niha ev kêliya ku yanî em beriya beşdar bin beriya saetekê li vê derê jî Meclisa Leşkerî ya Kantona Firatê jî bi hejmareke mezin berê xwe dan konê sersaxiyê. Niha win dîmena de jî dibîne hîna hejmareke çawa tevî ku roja dawiyê jî hejmarek zêdetir li vê derê kom bûye. Beriya wê jî şandeyek bi navê Cêş Siwar Hatin vê derê. Heval Ehmed derbasî me re derbasî hindir bibe. Bela Lançxan vê derê jî gelek axaftin hatin kirin. Şandeyên ku dihatin li vê derê serdan dikirin jî bi navê wan jî axaftin dihate kirin. Ji xwe bi navê Meclisa Leşkerî ya Kantona Firatê yê Qesedê Giştî Cemîl Mezlûm axivî. Her wiha Endamê Meclisa Leşkerî ya Reqayê Ayed El Hadî axivî. Bi rastî gotinek pir balkêş di gotina vî kesî de hebû ku bi xwe ji pêkhateyên Ereb e. Lê gotinek kir ku got bira serê rêberê me Rêber Apo sax be. Mirov li vê derê dibîne ku çiqasî şehîd Nûreddîn Paradîgmaya Rêber Apo, felsefeya Rêber Apo di nava hemû civakên Bakur û Rojhilatê Sûriyê de nemaze civaka Ereb de jî çiqas belav kiriye û bandor kiriye. Hemû kesayetên dihatin vê derê jî ew nas dikirin. Niha hevalê me Ehmed jî ji wan re dîmenan bide. Niha li vê derê dengê şehîd Nûreddîn Sofî tê guhdarkirin. Dîsa jî bi navê Cêş Siwar Şêx Fehed Şêxanî li vê derê axivî. Bi vî awayî ji xwe danê sibehê de jî gelek saziyên Rêveberiya Xweser serdana vî konê sersaxiyê kirin. Bi rastî hemû kesên diaxivîn jî Şehîd Nûredîn nas dikirin ku çiqasî di nava şoreşa Rojavayê Kurdistanê de her fermandarek bû, her li pêş şervanên xwe bû, di qadên leşkerî de, di qadên siyasî, di qadên civakî de karîbû mohra xwe li dîroka şoreşa Rojavayê Kurdistanê bixe. Niha bi vî awayî konê ku hatiye vegirtin çar roj in ji xwe danzdeh mehê merasîma Şehîd Nûredîn hate çêkirin. Girseyeke mezin ji gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê ji Kobanê hemû kantonên yanî bajarên kantona Cizîrê berê xwe dan bajarê Dêrikê û cenazeyên şehîdên xwe ji wê derê ber bi Qamîşlo ve anîn. Merasîmeke girseyî jî jê re hate lidarxistin. Her kes jî wê de amade bû. Niha Hevalê me dîsa careke din dîmenan bide. Dîsa hîn niha hêzên leşkerî jî li vê derê hazir in. Beriya niha jî şandeya bi navê Cêş Siwar ku hatibû ew jî bi rê ketin. Bi vî awayî yanî mirov dikare bije xwedî derketineke pir mezin li Şehîd Nûredîn Sofî tê kirin. Çawa ku Şehîd Nûredîn Sofî xwedî li gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê derket di nava her pêkhateyekî de bû. Îro her kes jî xwedî lê derdikeve û berê xwe dide konê sersaxiyê. Ev konê sersaxî yê navendî ye jî ku ji aliyê Meclisa Malbatên Şehîdan ve hatiye vegirtin li pêş Mala Şehîd. Ji xwe Mala Şehîd destpêkê çawa ku hate elankirin konê sersaxiyê vegirtin. Lê ev du roj in konê navendî. navendî hatiye vegirtin. Ji ber vê yekê jî ji hemû bajaran berê xwe didin vir. Ji xwe danê sibehê de jî vê sibê bajarê Dêrikê jî berê xwe dabû vir. Bi taybet dayika Şehîd Ferhad jî li vê derê bû ku ew jî lawê wê jî rê hevalekî kar yê têkoşînê yê Şehîd Nûredîn Sofî bû. Bi rastî gotinên peyamekê pir balkêşî da ku van şehîdan ji bo Rojava û şoreşa Rojava kedekî wan ê mezin heye. Îro tu ferqa wan tune hemû şehîd şehîdên vî welatî ne. Bi vî awayî em dikarin ev ser çand çar rojan kesên ku hatinî, kesên ku axivînî, kesên ku serdan kirînî ji we û temaşevanan re parve bikin. Nûçegihana me Cûdî Elî gelekî spas ji Qamişlo ji bin konê sersaxiyê te atmosfer û agahiyên berfireh bi me re bi parve kirin.